Êvar baş e temaşevanên Arkê îro ez were bim Cîhad Beyazîd bo pêşkêşkirina geşta nûçeyan ya îro sebaret bi nûçeyên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi tevahî di destpêkê de em biçin alî girîngtirîn sernûçeyan. PYD nûçegihanê Ark li bajarê Tirbespiyê û hejmarek ji serkird û endamên Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê girtin. Alîgerên Esed xwenîşandanek li bajarê Qamişlo li dar xistin. Siûd Elmala bi çi şêweyekî be divê em vegerin Rojavayê Kurdistanê. Dezgeha Xêrxwaziya Ronahî 2000 kondîş li ser penaberên Rojavayê Kurdistanê li kempa Dara Şekranê dabeş dike. Cerba pêwîst e biryara qedexekirina asmanî li Sûriyeyê bê pêkanîn. Komkara Erebî derbarê krîza Sûriyê dicive. Careke dîn dem baş e temaşevan hêja bi vê nûçeyê em ê dest bi geşta xwe bikin. Asayîşa bi ser Partiya PYD'ê ve nûçegihanê Arkê li bajarê Tirbespiyê Dildar Hemo û çend serkirdin û endamên Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya girtin. Zanyarên bêhtir di vê raportê de. Duh demjimêr pêncê êvarê dewriyek ji asayîşa ser bi Partiya PYD'ê ve nûçegihanê Arkê li bajarê Tirbespiyê Dildar Hemo bê ku ti sedeman eşkere bikin girtin û piştre asayîşê dora demjimêr heşt û nîvê şevê careke din bi ser mala wî de girtin û mala wî pişkinîn kirin û laptop û kamîra û mobayla wî birin. Çalakvanê nêzîkî Dildar nexwest navê wî bê eşkerekirin, ji Arkê re ragihand ku piştî asayîşê bi ser mala wî de girtibûn û keresetên wî yê karê rojnamevaniyê biribûn, ew derengî şevê birin zîndana bajarê Qamişlo û niha di wê zindanê de dimîne û li bajarokê Çilaxa asayîşa PYD'ê bi ser mala endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrat Kurdistan Sûriye Mihemed Emîn Ebas bavê Mizgîn girtin û ew ber û cihekî ne diyar ve birin. Her wiha asayîşa PYD'ê li bajarê Tirbespiyê Rojavayê Kurdistanê her yek ji Selah Beyro serkirdeyê Partiya Demokrat Kurdistan Sûriye û Feysel Yeqûb û Hisên Yehye girtin. Derbarê vê yekê de Mistefa Cuma endamê Mekteba Siyasî ya PDKS'ê ji ajansên nûçeyan re ragihand ku ev siyaseta ku PYD'ê li ser dimeşe plan kiriye û kampanya PYD'ê ya girtinê hewleke bo îhanekirina kadrên partiyê ya ku ji xwe re dibîne wekû dijmin. Her wiha Mistefa Cuma diyar kir ku ev karên wiha xizmeta gel û berjewendiya Kurdan nake li Rojavayê Kurdistanê û em ê kar bikin ji bo çareserkirina vê krîzê dûrî şerê navxweyî yê Kurd bi Kurd re. Ji bo bernama Ark, Alan Hebîb. Belê temaşevan hêja her li ser girtina nûçeganê Ark Dildar Hemo niha bavê wî Behcet Hemo bi xwe bi me re ye. Kak Behcet dema te baş yanî girtina Dildar em werin li ser Dildar çawa hat girtin ji aliyê kî ve hat girtin û sedema girtina wî jî çi bû? Hûn jî ser çava ser sera duho danê esrê nêzîka saet 5 Asayîşê girêdayî Peydê de li ser malê de girtin û doza dildar kirin. Ma me got ji bo çi ye? Çima gotin got em ê çend pirsekê jê bikin û em ê vegerên. Me got pirsgirêk tune ser şeva kerem kin em çûne mexberê pê re wela kêlîkê em man. Piştre berpirsê wanakê got ku dildar me bihîstî eno ne peyamnêrê çi çi kenala ye û hevalê we bi xwe jî ê re hatine hineka Ji me re em agadeh kirine ku agadar kirine ku ino dildar ne payendêrê me ye. Me ji we re got me ku va belge li cem we hene û saleke ûn jî dişopînin dişopênin qenat de gerek ûn dizanibin ino ev nakê payamnêr e. Rast e bê belge ye lê heye we ji her tiştî heye. Pişt re çîroka wî derxistin got na sedema girtina wî girêdaye bi bi teqîna ya dawî ku li bajarokê Terefê çêbûyî piştî ku Pêşeng xortê ê kirêdarê xaniyê rojnamevan ê Lewend Hisên girtin got ku wela teban dildar bi xwe jî çûbûne ser wê bûyerê û dîtibûn ke û vegerehan di di fikrê wan de ku pêşeng vegerehaye vegerehaye cem malê yanî nizanîbûn asayîşa piştî ku cem textor anîn birina Birina ku dibêje sensera xwe û lêkolîn tê re kirina û ketina ku dibêje rûpela wî Facebook de Dildar jî weka ku dibêje. Her car yanî raporek xwe hazir dikir ji dayê ji bo ARK saet 4 sibihî di navê pêşeng di enternet de ye ew nizanê ku wana kê rûpeleyê vekiriye silavê lê dikê de dibêje sersaxiyê ji wî malbatê re dixwaze ino kîfxweşiya xwe jê dixwe kirin ino bi selamet e. Ê roja got ino ji bo vê yekê ez bêjim wan jî got ino me girtiye ka çima va te Kûre pêşe naskî û çi ku dibêje girêdanê te pêwendiyê te per hene. Çîrok bêhtir ku dibêje vê bigirêde. Piştre bû saet heşt û nîvê êvarî bi sermayê de girtin. Belê yanî kak Behcet kak Behcet niha Dildar û xwe bi li kî derî ye? Eger em bêjin li Qamişlo yan li Têl? Ez têm pê de ji te re ez te re pê de têm yanî. Piştî ku taban li heşt û nîvê êvarî hatin bi sermalê de girtin xortekî medenî bû are bû ez dibêjim ji Qamişlo bû. Ez nizanim ku dibêjî ew jî polîsekî belkî bi nizanim taybet bê şêr dibêjin him enteljensiya êwa bê ewana got dawa dawa ku dibêjê yanî laptopa wî û kamera wî û mobaylê wî kirin. Me dawa nake û xanî tev van ku dibêjê lê geriyan û di pê re gotin ku Em ê ev tişkî rotîn ya û netirsin û Kak Behcet, Kak Behcet heger em werin em werin ne li ser em bêjin kamîra wî, laptopa wî ya taybet tiştî wî hemî jî asayîşê birine li gel asayîşê ne ew jî li gel Dildar birine. A belê birin û rakirin piştre saet dora dehê şev rakirin birine Qamişlo. Îro jî me Ku dibêjî me telefonî dostê xwe li Qamişlo kir got ku wela haya me jî heye ino li Qamişlo ye. Lê înşallah ku dibêjî ne problem e icraat ne rûtînî ne wê pirsê bêne kirin çi kesekî ku ne alaqadar bê ji nêzîk ew dûr be bi vê çîroka henavê ve û serbest bê berdan yanî teban xortê ku hatî jî yanî bi we re çîroka ji me re ser dikir ji min û diya dildar re diya dildar bi rastî gelekî xwe esk û bihêya tanî ku heta ku dibêjî gotin jî belkî wilo hişk gotina wan e. Gotin ku em kesekî neheqî em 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 tawanbar nakin xortê ku hûn îro berevanî li ber de dikin tawanbar e heta hestûwa û belge ketin serê me de ew xwe dane me ku ino ew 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 Di vî karê henakê rabû ew cidî tê heye û siba em ê li ser ku dibêjê ragihandinê her tiştê tîne xuya kirin. Baş e yanî kak Behcet yanî we ji çi ji we re got? We got heger em bêjin li ser Dildar yanî wê Dildar azad berdin? Asayîş. Belê belê ew bi xwe ew xwe gotin gotin ku em ê em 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 neheqiyê li ti kesî nakin û çi em ê Pirsê xwe jê bikin, lêkolîna xwe bikin û dibêr em ê serbest berdin û em ne dijî kesekê ne ku karê xwe bike û yanî weke dê çalakiyên xwe li ber xê li cem me ne pirsgirêk e. Bes ev tişta herî giran çê bû divê em bişopênin heta dawî bê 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 çîrok çi ye. Belê gelek spas bo Behcet Hemo bavê nûçegihanê Ark Dildar Hemo tu me re bû. Gelek spas em azadiyê ji Dildar nûçegihanê Arkê re dixwazin. Gelek spas. Derbarê girtina hejmarek ji serkird û kadirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji aliyê asayîşa bi ser Partiya PYD'ê ve endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Ebdil Kerîm Ebû Luqman ji Arkê re got ev kiryarên ku PYD'ê dike bi mebesta kontrolkirina navçeyê bi vî rengî wiha em şermezar dikin û nabe PYD'ê kadirên me bi vî awayî bişopînin. Û mala wa wan dabikin û her wiha mixabiniya xwe anî ziman ji Arkêra bi vê hevdîtinê. Em tên mixabin rewşa kurdî bi taybet yanî di nav kurda û kurda de wek me du meclis hebûn, wek me desta bilind berê hebûn, tifaqîya Hewlêrê me hebûn, me karîbû serwaxa li em rûnin, em munaqeşe bikin, guftugo bikin, heger nuqatna xîlafê di navêna me de hebin ku em bigihin Dawiya wan nuqata yanî îstîfade li mafê miletê me bê, aramî di nav miletê me de çêbê, miletê me koçber nebê. Lê mixabin îro em dibînin esayîşê PYD, YPK ya tabiê PYD û hevalê me îtîqal dikin, hevalê me îhanet dikin. Wê çin wa ji nav zarokê wa derxin, em ê çin muracaa wa bikin, wê bêje wela ne ev heval ne li cem me ne bi nîvê şeva. Ev na yanî ev kar nayê qebûlkirin di nav Kurda de. Kurd ji vî karî gelekî dûr in. Heqîqet divê em li hevdû vegerin, muracea xwe bikin. Her kesekî ji me tiştine wa hene li aliyê me wek hizbekê, weke Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye, qiyada vî partî, serkirdayê vî partî hazir in ser axa xwe ne, nav welatê xwe de ne, hizbê ya kontrol kiriye, karin Yanî xelelek heye li ser hevalekî ji bo hevala muracea qiyada serkirdayê vî hizbî bikin. Ev serkirdayê vî hizbî karin hilûla deyn çareser bikin bo re di rêya her du encumena re bê, di rêya meclisê re bê, di rêya partî re bê û partiya wa re bê. Pirsgirêkin hene ji bo îstîfada wed'ê kurdî em hazir in çareser bikin. Ema wela terefek werê bi tena xwe li ser erdê û kesna bigirê û kesna îhane bikê û kesna bixetfêne nîvê şeve ev nayê qebûlkirin. Ev kar Dûrî karê kurdayetî ye. Karê kurdayetî ne bi vî rengî ye, karê dewletî ne bi vî rengî ye. Dewletî tê werê îro divê dawa hebê, dawa teleb hebê ino bi girtina şexsekî heke tu xwe dibînê ino welatê tu vî vî mentiqê tê te kiye kontrol kiye. Kontrol ne bi vî rengî ye. Ne tu xelkê bitirsênê, ne tu bihêlî xelk baz ji mala xwe. Ev qiyadeha hazir e wek Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye, wek Encûmena Niştimanî Kurdî herdem em. Belê temaşevanê jî her derbarê vê mijarê de, mijara heger em bêjin girtin yanê girtina rojnamevanan bi taybet kadrê Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriya na her derbar vê mijarê de Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîta Navendî ya PDKS'ê bi me re ye mêvanê stûdyo. Doktor dembaş xêr hatî bo stûdyo Arkê di destpêkê de. Yanî xwendina we ke partî heger em em li li ser ew kampanya hatiye ragihandin ji aliyê partiya PYD ve dijî bi taybet dijî partiya we. Xwendina we jêr çi ye? Êvar baş bo temaşevanî Ark TV. Yanî xwendina me jêr çi ye? Xwendina me jêr ew e ku ew siyaseta ku PYD îro dişopîne li Rojavayê Kurdistanê siyasetekî yek alî ye. Siyasetekî înfîradî ye, siyasetekî îstibdadî ye. Kesekî ji xwe pêv nabîne, kesekî ji xeyrî xwe qebûl nake, tesamuh li ba lê nîne. Ew hatiye ev welat kontrol kiriye ne bi raya xelkê, hatiye ser serê xelkê bi hêz, bi qewet, bi çek. Bi leşker ew mentiqe kontrol kiriye û dewlet bi hebûna dewletê yanî ev ya ji me dide xuyanîkirin ku PYD îro diktatoriyetekê li ser Rojavayê Kurdistanê disepîne bi wicûda diktatoriyeta nîzamê. Yanî îro Kurdên Rojava li bin du diktatoriya dijin. Diktatoriya Hizba Beas û diktatoriya PYD. Lê bedaxewa bedaxewa carek dî dibên bedaxewa. Ew diktatoriya Beas gelekî nermtir bû ji diktatoriya PYD. Yanî PYD îro ew tecrûba ku pkk li Bakurê Kurdistan kir, ku tesfiya hemû hereka kurdî kir û ji xwe pêv nehişt, PD dixwaze wê tecrûbê careke dî li Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriye û pê di diçe. Lê dibê ku em bidin xuyanîkirin ku goştê Rojavayê Kurdistan tehle nayê xwarin. Dibê ku îdî em ji PD re bêjin stop, bes e. Bes e heta vir û bes e yanî. Yanî hûn bêjin heger em bêjin li ser gotina te em ê pirsê bikin. Yanî hûn ê çi bikin? Yanî hûn ê çi meselen em bêjin kar destê we de heye hûn weke partî hûn karekî bikin ku guhertinek çêbe. Yanî yan levhatinek bi kêmayî di navbera her du partiya de çêbe. Tu hevkarî bawer nakim di orta PYD û Ehzabê Encumena Niştimanî ya Kurdî de bibin illa eger ku hizbek here xwe bixe bin baskê wê de, istislam bive jê re, siyaseta wê cîbecî bike û bive xulamok jê re kar wê qebûl bike. Ama wekî dî kesekî qebûl nake. Tu dibê em çi bikin? Belê. Wexta ku ez nikarim tiştekî bikim ez ê xwe hel bikim. Xelas ez ê xwe hel kim, herim mala xwe rûnêm, ez ê ser serê min PYD, ser serê min her kes û ser çava û ez ê wî qebûl bikim û xelas. Çima ez xwe dikim hizb û ez xwe nîşan didim ji xelkê re ku ez heme. Ew wextê ku tu hebê dibê tu dakev cehdê tu bê ez heme. Min negotî rahêl sîlah û her kuştinê bike. Bes derkeve cehdê bê ez vî tiştî qebûl nakim. Muzaharekê çêbike, xwepêşandanekê bike, qerbalixekê bike, sefarakê bivişare'ê bike qîr û hîr. Tu vê jî nikare li mala xwe bike qîr qîr. Tu nikare bê di ber ew şêvala bîne û li hevdû bide. Bera dengek ji te derkeve. Nabî wisa bêdeng. Yanî êdî ew bêdengî her tu xwe bêdeng bike wê bêtir li te siwarê. Hetanî gogî axir yek têk bide. Em îro do berê dora berî ku Partî Demokratîk Kurdistan çêbibe dest bi azadî kirin û dest bi partî kirin û êdî dest destê xwe dirêjî êdî û êdî û êdî kirin. Îro piştî Partî Demokratîk Kurdistan çêbûye ew elqeme li pêşiya çavê kelem e. Ew dixwaze ku wî kelemî bixwe êdî êdî giş hatine xwarin. Ji ber vê yekê ez bangewaz dikim li hemû partiyên Encumena Niştimanî ya Kurdî û hemû kesên bi xwedî şeref û namûs êdî dibê ku vî tiştî bes qebûl bikin. Belê. Yanî em ê werin li ser sekreterê partiya we Siûdin Mala. Em ê niha dikeve roja çarê de li Tirkiye bendê ku derbasî Rojavaya Kurdistanê nahêle ew derbas bibin. Yanî bi nêrîna te de çima derbas nabe? Hinek dî dibêjin Rejîm zextê li ser PYD'ê dike ku nahêle ew derbas be li ser jiyana wî ku heger biçe wê de wê bê kuştin tiştakî wisa dibêjin. Hûn çi dibêjin? Ma îhtîramî îhtîrama min ji sekreterê Partiya Demokratîk Kurdistanê Sûriyê re heye. Ê me yekem mercê me ino sekreterê hizbê me dibê ku li welat bê. Ew bi emrê kongir çûyî her welat. Ji bo muzekeret îtîqad nabî li Tirkî çar roja bimîne. Belê. Ew hizbekî temsîl dike, ew min jî temsîl dike û qiyada min temsîl dike û layîngerê me temsîl dike û Hizbê Demokratî Kurdistanê îro temsîl dike. Siûd li me le gerek îro li Kurdistanê Sûriye be. Belê. Çima li Tirkî me? Ji bo çi derbas nabî? Ba bigirin. Tu serkirde ye. Tu qaidî. Ême eva 70 sal e Rojavayê Kurdistanê me zilamek nîne em em îşade pê bikin. Me şexsiyekî karîzmî nîne ku em îşade pê bikin. Ber ku hedesek çênebûye me zilamekî bi hêz û mêr nedîtiye. Ê de baş e Siûd Mele firsek ji te re hat. Tu çima vê firsê îstixlal nake? Bera te bigirin. Yanî te bigirin wê te bikujin. Wê te Yanî wexta gog me min Rojava dayê ber xwe ez Rojava gog jiyana min jî tê dihere Ma yanî qey Rojava nehêjayê tedhiya kê? Belê yanî doktor tu kêmayî dike em bêjin binasê kî de? Tu dibêje kêmasî ji sekretêr û xwe ye ne ji PYD ku nahile derbas bibe? PYD siltekî diktatorî ye. PYD siltekî istibdadî ye. PYD ecendeyê nîzam û xeyrî nîzam e. Okê ez zanim vêna. Û ev şerta berê jî zane. Û bi vî şertî jî bûye sekretêr û dibê ku veger welat. Baş e tu çûyî dibêjî ku tu were muzekeret îtîqal heye. Ê bê ehle û sehle. Tu derbas û bera te bigire. Belê. Ew dibêjin ne heta nahêle ew derbas jî bin li gor zanyarî RK. Bela bi şev derbas be, bera dizî derbas be. Baş e. Yanî em werin li ser danûstandin. Yanî derbarê van kiryara de heger em rawestin. Yanî çi çi danûstandin di navbera partiya we de an em bêjin Encûmena Niştimaniya Kurdî jî em bikin nav de. Yanî danûstandin di navbera we PYD'ê de bûye vê derbarê de. Yanî we danûstandin we re kiriye. Ji bo em bêjin çareserkirina van kêşa bi tevahî. Me û PYD'ê sê lîqa bi hev kirine, sê rêkeftin bi hev kirine. Hewlêr yek û Hewlêr du, Hewlêr sê. Û wek du encûmen me desteya bilind jî bi hev dor damezrand. Lê bi tecrûbe em gihaştin wê qenaetê ew teref ne terefê sîqetê ye, ew teref ne terefê hîwarê ye, ew teref Êdî qebûl nake, kesekî qebûl nake. Yanî amadebûn pêr nîne ku te qebûl bike, danûstandin te bike. Yanî ew dê were bive bi min re û bikeve bin baskê min de û tiştê ku ez bêjim bê ku tenfîz bike. Yanî nabe em di muaredeyê de bin, nabe ku em li îtîlafê de bin, nabe ku em dijî rejîmê bin, nabe bê isqat-ı nîzam. Dibê ku em wek wê bikin. Belê yanî bersiva Ji ber vê yekê em cuda ne ji hev. Belê belê. Yanî em du hêzê bi her tiştî de xîlaf di orta me de heye. Em li dijî nîzam in, li îtîlafî muaredeyê Sûrî ne, ew bi nîzam re ne. Ême teedudiyê dixwazin û biratiyê dixwazin û pêkeve jiyan dixwazin û qebûlkirinê êdî dixwazin. Ew jî ne tesamuh li cem wan heye û ne êdî qebûl dikin û ne teedudiyetê dixwazin û ne êdî qebûl dikin. Yanî em werin pirsek. Em em federaliyetê dixwazin, yek îqlîm dixwazin, em hebûnekî cografî û netewî kurdî li Sûrî dixwazin. Ew vê tiştî qebûl nake. Kirine kenton, cografya me perçe perçe kirin. Belê belê. Yanî em werin. Û ne bi navê kurdî. Belê doktor em werin li ser pirsekî yanî her derbarê sekreter Siûd Mala. Yanî heger tu ji dêla wî ba, tu derbasî Rojavayê Kurdistanê be heger tu bihate girtin. Ez ya kuştî ba me yan jî li nav xaka Rojava ba me. Belê. Yanî em werin derbasî pirsekê dî bin. Yanî PYD we tometbar dike bi taybet partiya we dibêje win in yê ku teqemeniyê çêdikin di xaniyan de. Yanî heta çiqasî ev nûçe rast e? PYD partiyekî îstizazî ye. PYD partiyekî hatiye şerekî nav xwe çêbike. PYD hatiye birakujiyê bike. Em zanin. Divê ku em vê tiştî bizanibin. Baş e, maqûl yek her mala xwe biteqîne. Maqûl yekî mistacir di xaniyekî de ye xwe bikuje. Çima em nabêjin ew ê hatiye kuştin hevalê PYD'ê ye û di malayekî Partî Demokratî Kurdistan de ye. Eva çi ji me re dide nîşankirin? Ya ewîna teqemenî biriye ew xanî teqandiye yan jî wan hevalê xwe kuştiye avêtin wî xanî û ew xanî teqandine. Ma jê pêv tiştek dî heye? Tiştekî dî ew heta niha nehatiye xuyakirin. Yanî em werin li ser pirsekê dî doktor. Yanî derbarê ew yasayên hilbijartinan yê derbarê Rêveberiya Xweserî ya Kantona Cezîrê ya bi ser PYD'ê ve yanî hinek yasa jî vê derbarê de ragihandine. Yanî xwendina we yan em bêjin raya we li ser van yasayan çi ye weke partî? Bine ew yasa derdixên, ew proja derdixên, ew teamîma derdixên, ew çi derxînin berê musemem e, berê cahiz e, berê qiyaskirî ye, berê hazir e. Tê bes here mohr bike û tewqî bike cahiz li tenfîz. Û ji ber vê yekê ême weke Encûmenî Niştimanî ya Kurd li Sûriye, weke Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye me gotiye ev tiştekî me elaqeder pê nîne û me ne amade ne jî munaqeşe bikin. Yanî terefek hatiye bes wextê dixwaze bibêre, bes dixwaze ra'yil am tedlîl bike Ino ew ê ku pêşneyaran dike û ew ê ku guftugowan dike û ew ê ku dixwaze ku diyaloga demokratî hebe û ew û ew û ew û ew belam fî di wî katê ku diyalogê ji te dixwaze ne her sekreterê me derbas bibe, endamê me yê serkirde digire, hevalê me yê ku vedigerin welat wan digire û bi eks vedigerîne wan derdixîne dervî welatê wan bi bi zimanekî zivir, bi zimanekî ne şêrîn Bi zimanekî xiyanet alemê giştikî texwîn dike, taybet jî Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye û Partî Demokratî Kurdistanî Iraq û cenabî Serok û rêbaza Berzaniyê nemir reş dike. Yanî ew PYD hatiye çi? Belê. Yanî bes em ji xwe bipirsin ev PYD hatiye çi? Çi dike? Rojekê rojan tiştek xweş kiriye, rojek ji rojan Qiseyek şêrîn kiriye, rojek li rojan ew kesek tev rêkeftinek bi hev re kirine, bes hatiye, bes kuştin û bes lêdan û bes qerebalix û bes cudaxwazî û bes muşkile, yanî hizbekî îxtîsasê xwe çêkirina muşkile ye. Yanî doktor em werin li ser kes hin gelek kes hene rexna li we dikin dibêje hêjmara we weke serkird di partiya PDKS'ê de hêjmara we gelek dibêjin mezin e û ne li gor karê win dikin li ser erdê. Yanî heger em em werin li ser hêjmara serkirde ya PDKS'ê dibêjin ew hêjmar gelekî mezin e û karê ku ji wa tê xwestin nakin. Hûn çi dibêjin? Êma emrê me giş mehek e û ew meha jî giş bi teqreq nehiştin endamê me werin kongrê xwe û nehiştin ew ê goş kongir vegerin werin welatê xwe û ê gog çûyî welat jî berî ku dest bi kar bike girtin. Yanî hîna me dest bi kar nekiriye ew yek. Du, ev hizb hizbekî mezin e. Belê. Ev hizb hizbekî mehwerî ye. Ev hizb ew ê aliyek e. Aliyek yanî mehwerekî esasî ye di Rojavayê Kurdistanê de û endamê serkirdayetî li seranserî Rojavayê Kurdistan û li Ewropa û li Kurdistan û li Tirkiye pê maye bes jî nakin. Yanî Em werin li ser hinek yasa li Rojavayê Kurdistanê dibêje çi partiya nû heger derkeve em werin li ser yasayên partiyan divê em bijin ruxsatê ji partiya Xweseriya Demokratîk wergire. Yanî hûn weke partî hûn ê ruxsatê wergirin? Erê em ê werbigirin heger ku Hizb el Be'es çû ji wan wergirt em ê jî herin ji wan werbigirin. Hûn wernagirin hûn ê karê xwe. Eger ku Hizb el Be'es ji wan wergirt em ê jî werbigirin. Baş. Yanî em werin li ser niha win li bendê ne ku em bijin wehdekî îndîmacî li Rojavayê Kurdistan çêbe bihtir win em bijin refê xwe rêk bixin li Rojavayê Kurdistanê. Yanî heger hat rêkxistin yanî we çi kar daye ber çavê xwe win li Rojavayê Kurdistanê bikin? Em wek hizb me yekbûn çêkir bû biryara siyasî. Belê. Emeliya demêc ew emeliya demêc Yanî PYD li her her hengavekî, her gavekî kelemek dadîne. Bes her ew çi kelema jî dîne ê me dibine yek. Bernamcê me ew e, ême em hizbekî bi aştiyane kar dikin li Sûrî. Programa me aştiyane ye anha. Em ê muesesatê xwe çêbikin, muesesata genc û lawan ke heye, muesesa jinê, muesesa muhamiyan, muesesa xwendevanan, muesesa etibaan, muesesayê karkeran, çi muesesê pêwîst lazim be wek hizbekî muesesatî em ê dest pê bikin, em ê ava bikin. Em ê di tekoşîna gelê xwe de em dibê ku şiklekî nû ji bo tekoşînê peyda bikin. Em her wext jî amade ne li her guftûgoyek, her tiştekî li mesleheta qediya kurdî be, li mesleheta miletê kurd be, ême weke hizb, weke Encûmenê Niştimanî Kurdî destê me her dirêj e. Belam ew kesê muqabil nîne. Ew kesê muqabil nîne. Ji ber vê yekê ême weke stratejî ême em dixwazin tef'îla Encûmena Niştimaniya Kurdî bikin, vê yekîtiya xwe bivin serî, Tecrûba xwe bibine serî, yekrêziya sefê kurdî bikin li hindir welat, li dervî welat ême beşek in li Îtîlafî Sûrî, dibê ku em şirîk bin di qirara Sûrî de îdo haleta ku Sûrî tê de ye îdî beryara serekî li derve ye bê standin. Ême em beşek in ji siyaset û ji ewanê ku siyaseta Sûrî çêdikin îdî ku Encûmena Niştimaniya Kurdî ême beşek in ji wî. Yanî ez ê pirsa dawî ji te bikim Doktor. Pirsa dawî jî ew e, gelek rexne dihatine li we dikin, dibêjin ev serkirde te nuh ya Partiya PDKS'ê nikare tişkî bike, dibêje heger bi vê şêweye kar li ser erdê nehatiye xuyakirin, bila li malê xwe rûnin û dev ji kar berdin, rê bide hinekê dî. Hûn çi dibêjin? Ê bira wek mişter got me hîna me negotî bismillah. Yanî hîna endamê kongir venegeriyane welatê xwe û mala xwe ya bi rê de hatiye îtîqalkirin ya bi rê de hatiye girtin yan jî wî bi şûn de vegerandine yan jî çûne ser mala wî wî girtine yan jî nayêlin derbas Yanî hûn çi dibêjin we? Hûn ê karekî bikin di pêşerojê de bi hêvî bin? Em ê kar bikin wê karê me bo têkevê, wê karê me texîr têkevê belam wê bibe. Belê. Ev tecrûba me wê bi ser keve. Xeyr qabil lil feşel. Ev tecrûba me nafeşile û Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye li Sûriye hêzek e û kelemeke wê di çavê her kesî nehez be ji bo mafî gelê Kurd. Belê gelek spas bo Doktor Kawa Ezîzî mêvanê me bû li stûdyo endamê Komîta Navendî ya PDKS'ê Timer bû gelek spas bo şiroveyên te. Li bajarê Qamişlo xwenîşandanek ji bo piştgiriya Esed hat lidarxistin. Îro derdora demijmêr dehê sibê li bajarê Qamişlo li çarkoşeya ewlehiya rejîmê alîgerên Beşar el Esed Xwenîşandanek ji bo piştgiriyê li dar xistin ji bo ji bo piştgiriya hilbijartinên Serokatiya Sûriyê. Di van her du mehên dawiyê de ev dehemîn car e ku alîgerên Esed dadikevin kolan û meydanên bajêrê Qamişlo yê ku mezintirîn bajarê Rojavayê Kurdistanê ye û navenda Kantona Cezîrê ya ku ji aliyê PYD'ê û hevalbendê wê ji 21ê Çileya borî de hatibû ragihandin. Belê temaşevan hêja her derbarê van xwenîşandanan li bajarê Qamişlo niha nûçegehanê Ark Candar Şirnexî bi me re be. Candar çi zanyariyên bêhtir li gel we hene derbarê vê xwenîşandanê? Ji bo çi bû, çima hat lidarxistin? Belê Cîhat dembaş ji bo te û hemî temaşevanê Arkê wek te got ana eşkere kir. Her wiha ev ev meş em karin bêjin meş bû hat lidarxistin ji alîgirê rejîmê ve bi taybet alîgirê pozisyona bibûra desthilata Sûriyeyê. Meş derket em karin bêjin li çargoşeya ewlehî lê bi taybet li taxa Bişêriyê hate lidarxistin. Û ew kesên ku beşdar bûn hemî qutabî bûn yan şagirtên dibistana bûn û weke her car wan bi zorê derdixin va meşa. Lê em karin bêjin yanî em karin bêjin nîv demjimêrî ma yan jê nema û bi dawî bû ew xwepêşandan û her wiha bi bêguman bi bi alîkariya hêzên ewlehiyê û û ê bervaniya niştimanî yên Mihemed Faris ew diparastin. Candar, hejmar hejmar çiqas bû, hejmara wan û sloganê wan yanî çi digotin di wê meşê de? Baş e Cîhad, hejmar ne wisa zêde bû, em karin bêjin nêzîka 500 ta 1000 kesî lê beşdar bûbûn û slogan û dirûşmê ku dihatin gotin tev jî ji bo piştgiriya Esed bûn û her wiha ji bo hilbijartinên serokatiya Sûriyê û bi taybet ji bo Beşar el Esed dihatin gotin. Belê gelek spas bo Candar Şirnexî peyamnêrê me li Qamişlo tu me re bû. Gelek spas bo zanyariyên te. Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Siûd Elmalla tekez kir ku qedexekirina derbasbûna wî ji bo Rojavayê Kurdistanê xizmeta doza Kurd li Sûriyê nake û daxwaz ji PYD'ê kir ku ha ji kiryarên xwe li hember çalakvan û siyasetmedarên Kurd hebe û ne ji mafê wan e ku rê li hember kesekî bigire ku daxwaze ku dixwaze vegere Rojavayê Kurdistanê. Zanyarî bêhtir di vê raportê de. Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya Siûd El-Mela tekez kir ku qedexekirina derbasbûna wî ji bo Rojavayê Kurdistanê xizmeta doza Kurd li Sûriyê nake. Siûd El-Mela, Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya ku ev çar roj in li Tirkiyê ye û li benda ku derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe ji ARKê re got ku ev kiryar destpêşxeriya Encûmena Gel ya Rojavayê Kurdistanê ji nav diba û hemû karê ji bo yekrêziya gelê Kurd ya Kurdistanê asteng dike. El-Mela her wiha da zanîn ku gotûbêj di navbera Encûmena Niştîmaniya Kurd û Encûmena Gel ya Rojavayê Kurdistanê tê kirin ji bo derbasbûna wî û got ku ne ji mafê kesek ya ku rê li hember wî bigira ku eger vegera Rojava û bi çi şêweyî be ew ê vegera Rojavayê Kurdistanê û daxwaz ji PYD'ê kir ku hej ji kiryarên xwe hebe li hember çalakvan û siyasetmedarên Kurd û ne ji mafê wan a ku rê li hember kesekî bigira ku bixwaze vegera Rojavayê Kurdistanê. Derbarê pirsa ku Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê amadeya gotûbêjan bi Encûmena Gel ya Rojavayê Kurdistanê re bike, Mela got, Em amade ne ku gotûbêjan bikin, lê li gor rêkeftinên berê yê di navbera her du encûmenan de hatibûn îmzakirin. Hêjayê bîranînê ya ku Sekreterê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê ji aliyê Partiya PYD'ê ve hat qedexekirin ku derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe û ev e nêzîkî çar rojan a li Tirkiyê ye. Ji aliyekî din ve doh Wezîrê Derve yê Kantona Cezîrê Salih Geddo ji Tora Rûdaw ya Mîdyayê re eşkere kir ku tu astengî li hember vegerandina Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya Siûd El-Mela tune ye û ew dikare vegera Rojavayê Kurdistanê û got, Ew dixwazin rûpeleke nuh bi Herêma Kurdistanê re vekin. Tê zanîn ku di rojên sê heta pêncê meha borî de çar partiyên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê, Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî û her du baskên Azadî û Partiya Yekîtî Kurdistan li kongreya xwe ya yekbûnê li bajarê Hewlêrê li dar xistin û tê de di bin navê Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya bûn yek û Siûd El Mela wekû sekreterê wê partiyê hat hilbijartin. Edle Ehmed, Programa Ark. Belê temaşevan hêja her li ser mijara xwenîşandanan ji bo piştgiriya Esed û derbarê derxistina çalakvan û rojnamevan û siyasetmedar Rojavayê Kurdistanê niha ji bo gengeşekirina vê mijarê Mihemed Deqorî rojnamevan ji Elmanya wê beşdarî me bibe. Kak Mihemed dema te baş yanî bi taybet em bi şêwekî heger em bi giştî li ser vê bisekinin yanî nerîna te ji va xwenîşandanan ku ji bo piştgiriya Esed tê kirin û ji aliyekê din va Rojnamevan û siyasetmedarê Kurd ji Rojavayê Kurdistanê tên derxistin û nefîkirin. Belê, ev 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 nîşandana li Qamişlo çêbûye şerm e ji bo ser hemû însanê welatparêzê Kurd ve ev nîşandana li Qamişlo çêbûye eva hanê tê tê hesabkirin ku ge paytexta Kurdistana Sûriyê îro ro derfetê dide ji xelknî qirêj re gemal e. Navê navê û şoreşa Kurdê Sûriyê hemî gemar dikin. Em veya şermeze dikin û em dijî wê disekinin û em doz dikin li ew xelkê ê li ser rabûne û pê piştgirtiya vî vî van karana dikin, giviyan karana bisekinînin. Ev karana ev karana wê tesîra wê li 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 demê dirêj de li pêşeroja Kurdê Sûrî ve wê gelek bê. Ez dibînim ino ev xelkê ê pê virabûne û em vê dekê bi nav dikin, em xelk dibînin Partiya PYD ji roja hatiyê derbas bûye Kurdistana Sûriyê ve rûwê û wecihê vî miletê hanê hemî hatiye guhertin. Qamişlo wek hemû hûn dizanin destpêka şoreşa Sûriyê, şoreşa rûmetê û azadiyê ve derdiket çalakiyê xwe dikirin û dengê xwe. zor bilind dikirin, doza mafê Sûrî, mafê miletê Sûrî tevahî dikirin û doza taybetiya Kurdî dikirin. Îro ro em mixabin em îro ro vê çîka hanê dibînin. Tê vê hawî jî em Qamişlo wekî paytextekê, wek paytexta Kurdistana Sûriyê lê dinarin, em dibînin ino ev zimbola hanê tê gemarekirin û tê teşwîşkirin ser dengê Kurda. Em gerek hemû hewl bidin em her yek ji terefê xwe vege em vêya şermeze bikin. Ev yek. Ya didwa jî em hez dikin ke em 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 heqîqeta vî tiştê ê li ser erdê çê dibe yanî ev ev kar ev çi ev ev nîşandanê çê dibe bi vî jimara pir ekîd peywendinî emnî kwîr çê dibin di orta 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 xelkê orta PYD de û orta rejîmê de. Ez dixwazim bes kerema ser vê fikrê bêjim. Evana ev ev peywendiyana ev peywendiyê emnî kwîr in. Ji ber ev miletê ê tê Qamişlo ne hemî ji Qamişloyî ji derdora Qamişloyî ji dervî ji dervî ji dervî herêmê kurdî ne. Ev xelkana tên ji bo xatirê navê kurdî gemar bikin û teşwîş bikin. Ez ê ti derfetê bidim ez dixwazim tişkî dijî bêjim em qebûl nakin jî tiştekî ku ge ev hanê bê girêdan ser navê kurda vi tenê ve. Ev însanê tê diradibin evana tabi'ê rejîmê ne. Yanî wek van çalakiyana heta îro ro di zikê Helebê û Şamê jî çêdibe. Çênabe em bêjin ino miletê Helebê jî bi rejîmê re ye û Helebê Şamê jî miletê Şamê jî bi rejîmê re ye. Ev beşeke wek hemû derê. Em li wê dekê dibînin ewana çilo karê teşbîhî dikin, karê gemar dikin, piştgirtiya nîzam dikirin, her wisa wilo li Qamişlo ye û eva hanê ne temsîla miletê Kurd dike. Belê em werin li ser hilbijartinan. Yanî heger em werin ser ragihandina rejîmê di ragihandina xwe ya fermî de dibêje wê Kurd beşdarî hilbijartinan serokatiyê Sûrî bin. Hinek partiyên din jî hinek partî hene ew jî yanî didin xuyakirin wê beşdarî hilbijartinan bibin. Yanî bi nêrîna te de PYD wê çavê xwe li ber va hilbijartinan li deverê Kurdîn bigire yan wê helwesteke dî ya wê hebe di vê derbarê de? Wala em ez dibînim ino biryara PYD û biryara esayîşa û biryara karê Kurd hundirê herêmê Kurdî de ne ji wan bi xwe tê yanî ne ji xelkê PYD tên. Evana girêdanî emnî ne girêdanî stratejî ve girêdayî bi Îranê û Rûsya ve ewana ew tiştana dimeşînin wekî mina ew dixwazin. Ne wek mina mesleha û berjewendiyê miletê Kurd ve. Ew a di dwa mesela van ev ev hilbijartina ê ji Beşar el Esed çêve ez ne di wê baweriyê de me go ge ge dewleta ge ge rejî ge ge PYD piştgirtiya vê çîka hanê nekira ge li nav heremê Kurdî ve karîbûn yek ba. Miletê Kurd ê Sûrî ve em ji destpêka şoreşê ve û hîn berî me me dijminaya wicûda rejîmê dikir, me sûret û senem û û çi û dezgehê rejîmê hemû me stend û me azad kir. Ev însanana hatin ew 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 qeweta han ew qeweta emnî a a girêdayî bi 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 nîzam ve hemû vegerandin herêmê me û hiştin Bi hawakî ne xuya jîna xuya ve û jîna ne xuya ve. Îro ro li Qamişlo eşkere ye. Îro ro li Qamişlo miletek ana berî deqekê ser televîzyona we gotin 500 heta hezar însanî derketine vê vê meşa hanê, vê çalakiya hanê. Ev hezar însanana hemû ji hemû ji hemû derê hatine. Ev xelkana ev xelkana jimarek mezin e. Ev ji bo çi gava wexta ke em doza dibêjin em dewlet el umme el demokratiye û vê hawana bera derfetê bidin temam bera derfetê bidin çalakvanê ê dijî Beşar el Esed ve. Em dibînin ew çalakvanana ew xelkana hemû ketine zindana de, ew xelkana hemû hatine qedexekirin, ew xelkana ketine hepsa de, ketine zindana perîşan kirine. Menet û ewana mebesta wan ji vê çîrokê giştikî ve got ki dengê û sûretê Kurda viderxin ku ino piştgirtiya Beşar el Esed dikin û ev cihê mixabûnê ye û em bi hemû hêza xwe, bi qeweta xwe û bi zanebûna xwe em dijî vê disekinin. Belê kak Mihemed, yanî em werin li ser Rojavayê Kurdistanê PYD desthilateke eger em bi erebî bêjin Sultat Emr el Waqe niha ferz kiriye li Rojavayê Kurdistanê. Yanî bi nêrîna te de Yanî ew ew partiyên ne di bin kontrola PYD'ê. Yanî em bijin ji derve. Em heger bi eşkere bijin partiyên Encumena Kurdî û partiyên dîntir jî. Yanî bi nêrîna te çi derfet heye ku levhatin di navbera her du aliyan de yan derfet nîne ku ê wesa bimîne? Yan tu çi derfetê dibîne ku li hev werin her du alî? Bi rastî em ê vegerin destpêkê. Gava wexta nih derbasbûna PYD li mentiqeyê me bûn ê me şexsê xwe ez ê qala nerîna xwe bikim me digot ev zarokê me ne, ev xelkê me ne, ev hatine wê bi me re mil bi mil em ê bi hevdû re ji ber vê mewaqifê PYD ê berî şoreşê gelkî tûj bûn dijî rejîmê û weya cê cê hurmetê bû û em wan nas dikin. Em me wilo ser wan fêm kir û me digot evana jî wê bên wê piştgirtiya me bigirin, wê bihêlin ev serhildana me bi ser keve, em taybetiya kurdî biheqiqînin, em mafê merova, em Sûriyek demokratî serbixwe em em bi hevdûr dirust bikin. Mixabin ew hat li hemû hemû peymanên xwe qulipîn û hemû peymanên Bi nêrîna te de kak Mihemed, yanî çima çima helwesta xwe guhert? Yanî vê derbarê de çima eger em li ser PYD'ê bisekinin çima helwesta xwe guhert beriya şoreşê û diket şoreşê? Ne mixabin em dibêjin girêdana wan ne girêdanek yanî bi bi mehellî ve ye, ne girêdanek bi hundir ve ye, ne bi koka yanî ne bi miletê PYD ve ê ê ê di hundirê Kurdistana Sûrî ve ne. Ev Ev ecinde ne evana bi girêdanî bi muxaberat û istixbaratê ji derve ne. Ewana wekî em wan nas dikin û mewqifê wan em nas dikin, ew însanî mewqifê wana tûj bû ji roja ji roja girtina ji roja girtina Abdullah Ocalan de û ket zindana Tirkiyê ve ewana gelkî tûj bûn û hepsiyê wan hebûn xelkê wan hebûn. Ew guhertina hanê em ez girêdidim Ne bi girêdanek di hundirê wan vi girêdayî û ne me girêdanek ji derveyî wilo ji wan hatî xwestin. Ji bo li hev hatinê her doza miletê kurd li hev hatine. Her doza miletê kurd yekbûna kurdî ye. Lê ne ser hesabê ne ser hesabê berjewendiyê kurdî ve û ne ser hesabê şoreşa kurdî ve û ne ser û ne bi em bivin em bivin êsîrê nerînekê tenê û rengekî tenê. Yanî em nikarib em ne mecbûr bin Ku ge em ew çi ji me bixwazin em wek wan bikin ya filan û bêvan wek wan dixwazin dikin. Evana dûr e ez li wan dinerim ne wekî partî ez li wan dinerim wekî menzûmat fikrî ye yanî eskerî leşkerî ve. Tu çi qerarê divê bistînin divê yek tenfîz bike. Mucered tenfîz neke ya tu xayîn î ya tu dijî welat ya tu welatfiroş e te dî ew lîsta wan î cahiz heye. Kesek nemayî ki pê ne navê wan nexistinê mixabin. Em vî tiştê hanê şermeze dikin û em doza yekîtiya kurdî dikin. Ser esasê gidê bîra wan ser esasê lihevhatina Hewlêrê heger derfetek wê hebe. A yekemîn berî vê giştikî xelkê di zindanê xwe di derxin çê nabe em bibihîzin do û mirasilê erk girtine pe wê rojê nahêlin serokê serokê encumena serokê Partiya Kurdistanê Demokratî derbas bi girtina Mihemed Emîn bavê Belê yanî kak Mihemed li vê rê yanî li vê derê pirsek dî jî heye yanî heger em bijîn em werin li ser girtina rojnamevan girtina siyasetmedaran yanî gelo PYD bi tena serê xwe va va kiryaran dike yan rejîm zextê li ser dike ku karê wisa bike tu çawa dibîne? Rejîm her karê xwe dike ji ber rejîm bingeha rejîmê di hundirê mixabin di hundirê Qamişlo di nehelwişiya yanî li cê xwe maye. Ew bingeha emnî a emin eskerî û emin siyasî û emin dewlê û ewana hemê hene. Yanî ewana her karê xwe dikin û xelkê digirin û xelkê dibin û xelkê dixin hepsa de. Em dibêjin gava wexta ki PYD karîba ew nuqta hanê, nuqta Qamişlo ferz bikira ser nîzamê jê bisenda ya karîba çarak li bidîta ew derxistana ji ew qirêja hanê ji nav zikê Qamişlo derxistana wê karîbana wê nemûnak baş ba. Me gotiba veya bingehek baş ji bo kar bi peyede re. Lê ewana hiştin ew qewetana, ew qewetana hîna mane, hîn kar dikin. Îro ro em bi sûreta dibînin, bi hezarê xelka derdikevin mixabin li li kolanê Qamişlo ew tişte ya cê êşê ye û cê şermeza. Belê yanî kak Mihemed em werin li li ser her li Rojavayê Kurdistanê yanî ew aliyên Kurdî yên ne beşdar di rêveberiya xweserî ya hatî ragihandin ji aliyê PYD û hinek hevalbendên wê yanî pêşeroja we tu li kî dirê dibîne? Ku li gel PYD'ê bin yan ji derve bimînin. Ji derve jî pêşeroja we tu çawa dibînî û heger li gel PYD'ê jî pêşeroja we çawa nî? Ê me berî PYD were 16 partiyê Kurdî di hundirê di nava Kurdistana Sûrî di kar dikirin. Kêm zêde bi eybê xwe bi kêmasiyê xwe lê li ser erdê bûn, di nav miletê xwe de bûn, xelk hişyar dikirin, tiştê karîbûn karibûn. Îro ro em ê ez ê vê pirsê bikim kî di desthilata Rojavayê Kurdistanê dike. A yekemîn PYD yê û a û du hizbê ê hindik mabûn ku hilweşin tu qîmeta wan tune bû ser erdê ewana jî li tevî PYDê bûne. Yanî ew partiyana yanî wê bi erebî dibêjin wê înqîraz vana. Ewana hatin xwe tevî PYD kirin, dengek ji xwe re çêkirin û îro roj serokitiya filan û filan derê digirin. Ev tişte ya ne cê cê eyb e. Ya dizwa endamê endamê PYD ê miletê Kurd ê Sûrî ve, Kurdistana Sûrî ve ê ê ê kurdewar ji wan em dixwazin ku gi ti carî di bi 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 zulmê re nesekinin û bi êşê re nesekinin û be çi cê dîtin cê karibin rexneyê bikin, karibin vî tiştî bisekinînin, bêjin û dengê xwe bilind bikin û her wisa siyasetmedar û rewşenbîr ê hemû ji hemû çi yekî ji Kurdistana Sûrî ve ve em dixwazin dengê demîrê xwe, dengê yekîtiyê, dengê biratiyê bilind ke. Ne ke hemû tiştî bike îttîham û bike bike tehqîr ji û ji însanê dive. Ji ber em hemû ji wê ji wê axê ne û em ê vegerin wê axê û mebesta û armanca Kurdistana Sûrî ve welatekî demokrat û welatekî demokrat û serbixwe li hemû tevaya Sûrî wer wisa taybetiya Kurdî bê parastin di hundir ser axa Rojava. Belê demê me gelek nemaye. Gelek spas bo Mihemed Deqorî rojnamevan li Almanya. Tu me re bo gelek spas bo şîroveyên te. Belê em ê careke dî werin li ser teqêna ku hatî li bajarokê Tirbespiyê. Malbata Remezan Mihemed Hesen kesê ku di teqêna li bajarokê Tirbespiyê de jiyana xwe ji dest dabû. Malbata wî daxuyaniyek bilav kir ku tê de dibêje, Hîna asayîşa PYD'ê termê Remezan radestî malbata wî nekirine. Berî sê rojan teqênek di nav mala endamekî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Lewend Hisên li bajarê Tirbespiyê pêk hatibû. Her wiha malbata Remezan Mihemed Hesen di daxuyaniyekî de ku ji raya giştî û cîhanê re ragihandibû dibêje, Remezan berî du salan bû nûnerê PYD'ê, kompaniya elektrîkê li Tirbespiyê û xizmeta welatiyan dike di wê kompaniyê de û dibêje ku berpirsê PYD'ê Ciwan Îbrahîm ev tişt di daxuyaniya xwe de neaniye ziman û heta niha termê Remezan radestî wan jî nekirine ji ber ku bizanin ka ew termê kurê wan e yan na. Dezgeha Xêrxwazî ya Ronahî bi berdewambûna kar û çalakiyên xwe ji bo xêrxwazî û bi hatina werzê havînê yê germê vê carê rabû bi dabeşkirina 2000 kondîş li ser penaberên Rojavayê Kurdistanê li kampa Dara Şekranê. Zaniya bêhtir di vê raportê de. Pêşî çendê em hat bûyne vêrê kampa Sorî me wekî fehseka çava bo hemî nexweşa kir ewê li vêrê. Li wî wextî me gotî em gel hindek kesa baxivîn ka bizanîn heger pêwîstiyê wa çi ne, wa çi pê lazim e, çi yanî ji tiştê zirorî em wekû rêkxirawa ronahî dişeyn bo wa keyn. Wî wextî yanî daxwaza hemiya ew bû heger em dişeyn çimkî Ew wextê em hatîne vêrê heyva sê bû bes ew ji ber muşkîla havîn ya pirêkê be. Muşkîla hemiya ew bû ku wan yanî tiştek nîne bû ava sar an heger tiştekî meselen ji ber dinya germ û av kene te de ew jî selace bûn. Bi rastî wekû îmkaniyatê me wekû rêkxirawa ronahî bû me bi zehmet bû çimkî nêzîkî 2000 kesan e, nêzîkî 2000 xêzanan e. Ji ber hindê her heyva sê heta vê gavê me dest pê kir wekî hemlekê dirist dikeyn. Gel ewî xelkî ewê ku em dizanîn evî xelkî îmkaniyatê diheyn, xelkê me yê xêrxwaz û xelkê me yê dewlemend ku em bişên ser rêka wa harîkariya vî xelkî bikeyn her êkî selacekê bo wa bînîn heta bişên yanî vê havîna xwe pê biborînin. Ji eve nêzîkî heyveke heta heyv û nîva me şiya nêzîkî hizara kom. Tê pêşbînîkirin ku Serokê Hevpeymana Niştîmanî ya Opozisyona Sûrî Ehmed Asî Ecerba bi Serokê Amerîka Barack Obara bicive. Serokê Hevpeymana Niştîmanî ya Opozisyona Sûrî pêşiya wê civîna ku tê pêşbînîkirin bi Serokê Amerîka Barack Obama re ji kanala El Arabî re got, Opozisyona Sûrî lê tê nêrînkirin ku ew riya siyem e piştî rejîmê û grûpên tundrew li ser xaka Sûriyê. Û daxwaza peywendiyek stratejîk di navbera opozisyon û Amerîka de kir ji bo pêkanîna bijardeya siyem derbarê pirsa ku ew dixwaze ku qedakirina asmanî were pêkanîn li Sûriyê yan hêzên opozisyonê bên çekkirin ji bo êxistina balafiran cerba bersiv da û got, Bijardeya qedakirina asmanî ya herî baş e bo nehiştina topbarankirina sivîlan. Her wiha cerba Mitmayî ma derbarê bidengiya civaka navdewletî li ser rola Îran û Hizbulaha Libnanî li Sûriyê got ku axaftinên tên li ser DAIŞ'ê tên kirin gelek zêde ne. Serkirdatiya Artêşa Azad banga seferberiyê ji bo piştgiriya aniyên şer li dijî rêxistina bi navê Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê daiş li bajarê Deyre Zorê û Reqayê ragihand. Emîserê Artêşa Azad Neqîb Emmar Elwawî bang li hemû ketîbeyên Artêşa Azad kir ku piştgiriyê bidin aniyên şer li devera Deyra Zorê û Reqayê ji bo têkbirina planên rejîmê û rêxistina daiş derbarê neserkeftina şoreşa Sûriyê. Ev banga serkirdatiya Artêşa Azad hat piştî pêşketinên daiş û kontrolkirina wê bajarê pêşesazî û embarên genim û devera kargehan ji aliyê dergehê başûr yê Deyra Zorê ve. Çalakvanên Şoreşa Sûriyê eşkere kirin ku rêxistina daiş dixwaze bajarê Deyra Zorê bi bajarê Reqayê ve girê bide ji bo parastina rêyên xwe yên sereke di navbera her du bajaran de. Derbarê kuştî û birîndaran Rewangeha Mafê Mirovan li Sûriyê ragihand ku heta niha herî kêm 203 kes li her du aliyan hatine kuştin. Duh Komkara Erebî biryar da ku civînek awarte bê lidarxistin ji bo mebesta gotûbêjkirina pêşhatiyên krîza Sûriyê û tedbîrên çareseriya wê. Li gor daxuyaniyeke Cêgirê Sekreterê Giştî yê Komkara Erebî Ehmed Bin Helî di Encûmena Komkara li ser asta Wezîrên Derve li paytexta Erebistana Siûdiyê Riyadê civînek awarte li dar bixe. Ehmed Bin Helî berî niha dabû zanîn ku dê mijara civînê pêşhatiyên siyasî û leşkerî û mirovî û meydanî li Sûriyê be. Her wiha ev civîn li ser daxwaza Erebistana Siûdiyê wê were lidarxistin. Her wiha ev civîna awarte ya Komkara Erebî di demekî de tê ku opozisyona Sûrî rejîma wê welatî bi bikaranîna gaza klorê li dijî hemwelatiyan tometbar dike. Wezareta Derve ya Sûriyê ragihand ku Fransa bi awayekî fermî balozxaneya Sûriyê li Parîsê agahdar kiriye ku ew welat red dike hilbijartinên serokkomarê li Sûriyê li ser xaka Fransa bên encamdan. Daxuyaniyekî da Wezareta Derve ya Sûriyê mixabiniya xwe diyar kir ji ber ku welatên Sûriyê li Fransa dê nikaribin beşdarî dengdana hilbijartinên serokatiya Sûrî de bikin. Wezareta Sûriyê tekez kir ku encamdana van hilbijartinan li balyozxaneyên Sûriyê li derve girêdayî destûr û yasayan e û bi gotina wê tenê gelê Sûriyê bi azadî û jiyana xwe dê biryarê bide ku wê serkêşiya wê di vê qonaxê de bike. Di dawiya daxuyaniyê de Wezareta Sûrî got, Ev biryara Fransa di çarçoveya piştgiriya vî welatî ji teroristan re tê û bang li raya giştî ya cîhanê kir ku van helwêstên Fransa şermezar bikin. Nûçe bi dawî hatin em ê careke din ser nûça bi bîra bînin. PYD nûçegihanê ARK li bajarê Tirbespiyê û hejmarek ji serkird û endamên Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê girtin. Alîgerên Esed xwenîşandanek li bajarê Qamişlo li dar xistin. Siûd Elmala bi çi şêweyekî be divê em vegerin Rojavayê Kurdistanê. Dezgeha Xêrxwaziya Ronahî 2000 kondîş li ser penaberên Rojavayê Kurdistanê li kempa Dara Şekranê dabeş dike. Cerba pêwîst e biryara qedexekirina asmanî li Sûriyeyê bê pêkanîn. Komkara Erebî derbarê krîza Sûriyê dicive. Nûçe bi şêweyekî rastexwe bi alîkariya hevkarê min Tîma Erkê ji we re hatin pêşkêşkirin. Piştî navberekî mîdya civakî were berdewam be. Her şad bin. Azadiya Rojavayê Kurdistan. Nûtirîn nûçe û hewalên Kurdistana Rojava. Li gel arkê, bûyeran, ron, eşkere û zelal bibînin. Erkê me ye neqşê rojeva kurdî biguhêzin û rave bikin. Rûdawên giring, diyardeyên balkêş birava û şîrovên nûjin belav bikin. Ark her roj ser Zagros TV ji demjimêr şazdan ta hijdan bi kata Hewlêrê. Ark.